Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 18 Çile 2025 Şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêja em ê nûçeyên serê saetê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Hevserokê Konseya Rêvebir a KCK'ê Cemîl Bayik di bernameya taybet a Televizyona Stêrk TV de bersiv da pirsên rojnamevan Ersîn Çaksu. Cemîl Bayik got, Cemîl Bayik bi bîr xist ku tecrîta li Îmraliyê bi dawî nebûye. Cemîl Bayik pêşniyarên Rêber Apo weke deklarasyon dinirxîne û dibêje, Deklarasyona Rêber Apo ya çareseriyê nefesek da civakê. Li Tirkiyê pirsgirêka demokratîknebûyînê heye. Rêber Apo bi vê bi vê deklarasyonê hewl dide hişmendiya dewleta Tirk biguherîne. Di şertê tecrîde de Rêber Apo nikane rolê dayî ser milê xwe pêk bîne. Yanî dewletê Tirkiye dixwaze bi rastî pirsgirêkê Tirkiye çareser bibin, lazim e tecrîde rake. Şertê Rêber Apo lazim e benga artin. Yani di bin tecrîde de yani wer tişta li Rêber Apo daxwaz bikin, va ne exlaqî ye ne hiqûqî ye, yani bo ku pêk bîne lazim e ew şertuna temamî benga artin. Yani ku Rêber Apo bi azadî bikane rolê xwe pêk. Yani Tirkiye a çawa bibe welatekî demokratîk. Heta ku li Tirkiye demokratîk bîn pêş nekeve, pirsgirêkê Kurd jî pirsgirêkê dike jî yek jî çareser nabin. Çedibin va pirsgirêkana daha jî mezin dike. Bi taybet pirsgirêkê Kurd qederê her keskî Kurdistana diyar bike. Li ser Kurdistan bo wê hinek navend hene şer dikin. Kî işte Kurdistan balî xaxi, Kurda balî xaxi, ki ke balî xwe xist ew ê encam wergire. İşte Rêber Apo bo wê ne tek pirsgirêka tînî zimên, va pirsgirêkane çawa çareser bibin vê jî dide diyar kir. Niha pirsgirêkê Tirkiye bi rastî demokratîkbûyîn e. Tu cara di demokratîkbûyînê de gav navijî. Çunku demokratîkbûyîn li Tirkiye pêş keve li veya li her keskî zêdetir Kurd ê fayde wî. Ê ki vê zîhniyeta bo xasas wergire, li ser vê zîhniyeta nêzik bibe bo Kurda demokratîkbûyînê pêş naxe. Ê niha Tirkiye artık geştiye qonaxeke nikane wekî berê veya berdewam bike. Pêş Tirkiye artık demokratîkbûyîn şert e. Zîhniyetê xwe ser wî esasî negarin, di vir de gav nevijin, e tengav bibin, e derbê mezin bixwin. İşte Rêber Apo di vir de wesfê xwe dîrokî pêk tîne, dewlet jî lazim e ve bibîne, ew jî li ser vî esasî wesfê xwe pêk bîne. Nûnerên MSD'ê û Rêveberiya Xweserî Xweser bi siyasetmedarên Brîtanî re siberoja Sûriyê nîqaş kir. Şandeya ku ji Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Îlham Ehmed û Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyan a MSD'ê Hesen Muhammed pêk tê ji bo hin hevdîtinan li Brîtanyayê ne. Doh li Otêla Park Plaza Country Hill civînek li dar xistin. 17 akademîsyen û siyasetmedar di civînê de amade bûn. Profesor David Le Phillips û lêkolînerê bernameya Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîkayê yê Chatham Houseê Neil Quillam tevlî civînê bûn. Di civînê de siberoja Sûriyê, misogerkirina mafên Kurdan û pêkhateyan hat nîqaşkirin. Beşdaran girîngiya piştevaniya navneteweyî û herêmî ji bo sepandina aştiya li Sûriyê derxistin pêş. Şêniyên li bajarê Tirbesiyê diyar kirin ku ji hemû kesên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dijî tê xwestin ku parastina herêmê bikin. Em îro li vê derê wekî jin bûn, perwerda me ya sîlah bû. Ji bo pişta hêzê xwe yê qesedê em disekinên, ji bo parastina xwe. Em wekî jin em derdikevine parastinê jî, rojane em derdikevine ser hecza, parastina xwe dikin, parastina welatê xwe dikin û înşallah tim û daîmî em ê bi ser kevin û ev hêza me ye û qesedê ya me ye û em hemû pişta qesedê ne. Îro bajarê Tirbespiyê li vê derê em kom bûn, em fêrî sîlah bûn, vekirin û terkîba wê nakîn. Em miletê Tirbespiyê li vê derê me xwe fêr kir, em karibin û ber miletê xwe bikin. Ev sîlah gelekî giring e ji me re ku em zanibin ku siba piştgiriya qeseda xwe bikin, em xwe biparêzin. Îro ke em jin em hatin heval perwerda fek û terkîb sîlahê daye me, em em mielimîn wekî dî jî kê ji bî em paristina xwe bikin, şexsê xwe, paristina mala xwe bikin û wekî dî jî paristina milet bikin. Wekî dî jî em ke jin em cihê xwe di paristinê dikin bi hêza cewherî re paristinê li dikin haciza disekinin. Wekî dî jî kê em dixwazin ino hêzeke me hebe ke jin em pişta hevalê xwe yê Qasadê bigirin. Çi Qasadê çi YPJê yanî em hazir in ji vî tiştî re. Li Dar Guignanê çalakiya Rojava biparêze. Kurdistanî û dostên wan li bajarê Fransa Dar Guignanê li hemberî êrişên dewleta Tirk ên li ser Rojava meşek li dar xistin. Di meşê de bang li hêzên navneteweyî hate kirin ku li dijî sûcên dewleta Tirk a dagirker gavan bavêjin. Li ser navê DKTM'ê Erhan Çelîk daxuyanî bi zimanê Fransî xwend û got, Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li bendava Tişrînê êrişî gelê sivîl yê di nobetê de dikin. Eger bi van êrişan bendava Tişrînê hilweşe wê kareseteke mezin bi xwe re bîne. Gelê ku li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyan axa xwe diparêzin hedef tên girtin. Ji heştê çile û vir ve vir ve de deh sivîl hatine qetilkirin û bi dehan kes birîndar bûne. Dewleta Tirk a dagirker li herêmê sûcên şer dike. Li gel hemû êrişan jî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ber xwe dide û axa xwe diparêze. Em bang li her kesî dikin ku li dijî êrişên li ser Tişrîn bi dirûşmeya Rojava biparêze dakevin qadan. Hevserokê dem Partî li Edenê beşdarî xwarina hevgirtinê ya partiya xwe bû. Tuncer Bakirhan li vê derê axifî û Edene weke bajarê hevgirtin, berxwedan û tekoşîna hevpar nîşan kir. Di şexsê xebatkarên Azadiya Welat de Kadrî Bagdû de şehîdên çapemeniyê bi bîr anî. Hevserokê dem Partî bal kişand ser van kesên ku piştî 30 sal ji girtîgehê hatine berdan û got, Ewana wêneyê herî baş in ku nîşan didin ev tekoşîn têk naçe. Tuncer Bakirhan rewşa dawî ya li Sûriyê destnîşan kir û got, Li Rojhilata Navîn tiştekî din heye. Gelên ku sed sal in li dijî rejîmên otorîter xwedî li nasnameya xwe derdikevin hene. Sed sal in negotin bes e li ber xwe dan. Îro ewana ji bo me hêvî ne. Ez qala Bakur û Rojhilatê Sûriyê ango Rojava dikim. Diyar kir ku aştî ji wê Rojava were û bang li desthilata AKP'ê kir ku dev ji siyaseta êrişkariyê berde û got, Eger li Tirkiyê aştî dixwazin û di vê mijarê de samîmî ne, ev bi şerê li dijî Rojava pêk nayê. Di dewama xaftina xwe de Bakirhan bal kişand ser hevdîtinên li Îmraliyê. Xwest ku êdî pêvajo derbasî gavek pratîk bibe û got, Divê kilîta deriyên Îmraliyê vebe. Birêz Ocalan divê karibe bi parêzerên xwe re hevdîtinê bike. Heta şert û merc baş nebin gelo wê Birêz Ocalan çawa karibe muzakereyê birêve bibe? Bi çûyîna heyetekê muzakere birêve naçe. Çareseriya pirsgirêka Kurd ne mijareke ku tenê desthilat bikare çareser bike. Divê muxalefet jî roleke aktîf bigire. Meseleya Kurd meseleyeke sedsalî ye, meseleyeke civakî, siyasî û çandî ye. Ku ev pêvajoya nîqaşan dewam bike em bang dikin ku dev ji zimanê jehrî berdin. Tuncer Bakiran destnîşan kir ku di vê mijarê de erk dikeve ser milê muxalefetê jî. Û bang li CHP'ê kir ku li dijî hişmendiya qeyûm têkoşîneke hevpar bidin meşandin. Hevserokê dem Partî herî dawî got, Ku civaka bêdeng bimîne, dengê xwe neke weke desthilat ji her alî ve zilma xwe bidomîne. Ji bo vê yekê jî erkekî mezin dikeve ser mirê gelên li Tirkiyê. Rûsya, Me 46 balafirên bê mirov ên Ukranyayê xistin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê bi daxuyaniyekê ragihand, şeva borî 46 balafirên bê mirov ên Ukranyayê dema xaka Rûsyayê hedef digirtin rûxandin. Di daxuyaniya Wezareta Parastinê ya Rûsyayê de wiha hat gotin, 17 balafirên bê mirov li herêma Belgorodê, 12 herêma Kursk, şeş li herêma Voronza, heft jî li herêma Rostov û çar li herêma Astrakhan hatin xistin.